Eman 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 min got çikanî ka bax lê nava ba reza bax. Keçê hediye sibê heta vere min di kula min kêr neke lê ewav lê neza bax. Wez çi bikem îro wez ketime destê xeska xirab la mêrê neza. Eman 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 boy la min raye benê xeyr. Eman min got çima wêra ewre ye lê nabte ye sayî xeyr. Wey Xwedê Rebî tu rêyekî veke ye la li wî çiyayê xeyr. Seb xatirê weş xwe vîn dike bejna bilê lê wî paye yayî xeyr. Eman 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 boy la min re ye benê xeyr. Keçê wî şev hêva gundê me derketî lê hêva boy geşe xeyr. Şewq û şemalê de deşta wanê bişiya bala konê yê reşe xeyr. Çawan gede lawkê min hat ke min revîne ji bextê min re wî şev caniyê ber me îna boy la wî neye xweş e xeyr. Eman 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 boy la min re ye benê xeyr. Keçe min gawel vî banî lê til vî banî xeyr. Wala wezê wî re her me ser ziyareta la hesreyat xanî xeyr. Wezê da bike belkû xêrê şehê tu bê bibî mal xwe lê weskeye banî xeyr. Eman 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 boy la min re ye benê xeyr. Keçê min got wêre rojka gundê me derketiye lê roja boy sava xeyr. Ên ez bextê mirov re roj xeyidî lê ez çû bo ava xeyr. Xweşka ji xwe re Xwedê re lewkê delal xêr û şehê bata. Bavê min jê gazê kiriya biriya ji xwe re boy la kiriya boy zava xeyr. Eman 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 boy la min re ye benê xeyr. Ene heyva gundê me derketî lê çardeye şevî xeyr. Şewq û şemalê de deşt û zûzana dehla û meriya lê dar û bo devî xeyr. Xwez xeşxera xwe derbas çima şer'a dînê Muhammed. Guna wela wî re lawkê dela lê lê ji te re dikevî xeyr. Eman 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 boy la min re ye benê xeyr. Ena îro rojka gundê me derketî lê roja ye rûne xeyr. Şewq û şemalê de çiva bilgê belê bejna bilê lê li pêşiya kone xeyr. Gelê temaşevanê hêja heval hûgirê hazir ke vala hediye. Lo mehiyan bila kes li min neke mirazê necdê la axtenya dohne xeyr. Eman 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 la ax min xêr nedê xeyr. Heya mala min e. Belê temaşevanê hêja ez dengbêj Hediye Qalqan bi bernameya avazên veşartî di vêşana nû da em pêşberî wenin. Ez hêvî dikim ku em bi hev re gelek demên xweş derbas bikin. Em îro li Vanê ne, îro mêvanê bernama me dengbêj dayika Muqedes e. Merhaba dayê tu xêr. Merhaba, ser çavan hatî hevala Hediye. Dest û dilê te sax be. Xwedê ji te razî be, tu li ku hatî heta bajarê Wanê ser seran ser çavan. Ez ê te û bernama te jî pîroz dikim, serkeftinê bo te dixwazim. Hêvîdar im gelek rojê xweş em hevdu re derbas bikin, tu serbikevî. Ez gelek dilxweş im kî îro jinekî kurd bi te, rojnavan bi te, qemeravan bi te, ser re jiyê xeberdanê biçe gund û gund û bajar bajar bigere, berhema çike, tiştê veşartî, tiştê nehatî dîtin, nehatî gotin derxiste pêşberê gelê xwe. Em gelek qedirnas e yan ev tiştekî giranbiha ye qedirnas e. Em gelek kêfxweş î ser seran ser çavan hatî. Belê gelek spas dikim dayê. Ji xwe hêviya me jî ew e wisa dayikên wek te delal dengê xwe xweş li ser dinyayê em dengê wan belav bikin û em wan nas bikin. Bi rastî jî ev strana ku te got pir pir xweş bû. Tu kare ji me re derheqê vê stranê de çîroka wê bibêje. Ji xwe her stranek çîrokek xwe heye, her dengbêjiyek çîrokek xwe heye. Çîroka min mesela çîroka jina kurd hemiye ji her kesê re tişta min gotî. Ku ber zamanekî zarok bê gotina wan keçik kurkê hevnedîtî didane hevê, zamanekî gelek xesiyan zordestî bûkan kirine. Mesela ew jî jinikê jinik jî min wes çêkiye ku jinik ew bûk derdê xwe tînte ziman dibê xesiya min dibê mesela zamanekî bîr kulane. Tê biçî bîrê lê de avê derêxî mesela. Gotiye tê biçî heta hêverê bikulî heta av derkeve. Ku ew jî diçe dikulî mesela dêr û deraz de av dernakeve mesela. Ew jî mecbûr dibe bica gilîgazindê xwe dibêje, tînta ziman gilîgazindê xwe dibêje berî qasê em min ser wî çêkiriye. Stranê xwe ez xwe çêdikim dibêjim stranê dengbêjan gelek xweş in. Min ji xwe re gotiye min gelek röportajê xwe de gotiye bi ez behra xwe jî dibêjim yanê jina kurd ber çavê min ber dilê min der dibêje gelek êş û jan kêşe. Bes mêrê kurd jî ji wan girtiye gelek caran xweş xweş gotiye. Û gele îmkariya hevdo neke. Dayika Kurd pir êş û jan kêşe. Destê mêrê kêşe, destê kurê kêşe, destê bavê kêşe yê miletê çevre. Zamanekî, zalamekî ciranê te dikare bêje ka te çi ev tişt gotiye û xeber daye û derketî pêş. Nehiştine jina Kurd tu wextê derkevte Holê ku dengdê xwe, zimanê xwe, kultura xwe bînta ziman bêje bi derdê heker. Êwa bi paşî ku derd û êş û jan çêbûne dayikan gotiye lorandine ser evên dariyê gotine ser mesela kurê xwe birê xwe ser şeran gotine heko dengbêjan negotibîna derdê kurd heta îro neanîbîna ziman gelek tiştê bi serê me hatî timane veşartî dayikan gotin lorandin piştê sal zemanan Mêra jî ji wan girtin, neqişandin, xweştir jî gotin. Carekî polîsan gotiye, gotiye me dewletê gotiye, gotiye me tiştê çawa kirin tu zanî? Me mêr girtin, kuştin, zar û ziç hiştin. Ewan dayikan ser wî kula xwe, welatê xwe çime serê wan kirî gotin, ew bi zarê wan ku mezin bûn û ji bîr û pîr û kalê xwe û dayikê xwe seh kirin, dibê zamanekê wiha wiha çêbiye. Ser wan gotin harîna ziman pêş ketin. Hevdu girtin pêş ketin. Înşallah ji îro pê ve jî em ê pêş bikevin, em ê ser bigirîn. Tek hêviya min ew e dayikê Kurd yek stran jî bizane, bila bê bêje, bila bêje ziman, bila xwe derêxte holê. Em kes kesê ne zêde ye. Em jî neh mehî ne, mêr jî neh mehî ne. Berî qasî kes kesê zêde nîne, ema tu mêrê tu zordestiyê li min dikî, ema tu ne ji min ne zêde yî. Mizgîniya kiçikan esmanan digere ya kurkan edê tine. Çimku Digere dema dibêjin, dibêjin dapîr û bapîr, dê û bab, xwişk bira, pîşî tê gotin. Erê. Belê dayê stran kîjan diha pişte re bi wateyê ku tu distirê di jiyana te de dengbêjiya ku hera ku tu tu jê hez dike tu karî ji me re pêşkeş bikî. Hemî dengbêjiya ez jê hez dikem tinê ya kul û keder ya ez pê bigirîm ji me re yanê ew dike çimku em ketine xerek de zarok danzdeh salî de me Mêrekî kal ser hev nevisiya min kula xwe got lorand got, Tişta şewit ez pê bigirîm ji min re çêtir e. Ez ku digirîm dilê min rehet dibe. Min yê stranê eşqê jî çêkirine û yê evîndariyê û yê mesela ser Amedê min çêkiriye, ser depremê min çêkiriye, ser heştê adarê min çêkiriye û ser xwe min çêkiriye, xwişka xwe, ser birê xwe bi heme awaza çêkiriye. Hemî tişta ku şewat bi ez pê bigirîm çêtir mehla min ser wê heye. Îca mesela milet hinî dibêjine me ev derda min strona min heye tişta hanikê tu dikarî tişkî ser bêjî. Me gelek stran gotinê min li ser wan çêkirine min navê wan neanîne stranê min in çimku min hema min xwe çêkirine. Milet piştra bêjte me ev stran te ser kî çêkiriye yan ya kî ye. Ez dibêjim min çêkiriye hevalekî gotiye min jî ser gotiye ne hewce ez navê wî îro ber vî ekranê bêjim. Wisa hatiye. Te ji lê te hat ji me re bibêje a ku tu jê hez dikî. Ya ku niha ji te re bêjim ez dixwazim tiştekî kevnare ku wextê diçim bûkan tînin got ewekî wê heye bîrîtekî wê heye dibêjin ku wextê gava vegerana malê zavajê dibîne ser şûyê ew jî dibêjin. Gelek tiştê xweştir jî belkî hene hema ber dilê min kevnare ye. Gelek nehatiye gotin ez dixwazim ji te re wê bêjim. Îştena dilê te be. Belê kerem ke. Yar havalê dost delalê wa me hatîne te yo. Yar havalê û bik delalê wa me hatîne te yo. Yar havalê û dost delalê û tu bike karê xwe yo. Yar havalê û bik delalê û şîngirîn bê fayde yo. Yar havalê û dost delalê û xaneyê baban gor te. Yar havalê û bik delalê û xaneyê baban gor te. Yar havalê û bik delalê û dil û pen çur te çur te. Yar havalê û bik delalê û dil û pen çur te çur te. Yar havalê û dost delalê tu negirî zava xor te. Yar havalê û bik delalê tu negirî zava xor te. Yar havalê û dost delalê û xaniyê baban çale. Yar havalê û bik delalê û dil û panale nale. Yar havalê û bik delalê û dil û panale nale. Yar havalê û dost delalê û zava pir delale. Yar havalê û bik delalê û zava pir delale. Yar havalê û bik delalê û xaniyê baban dêre. Yar havalê û bik delalê û xaniyê baban dêre. Yar havalê û dost delalê û îşev bineve têre. Yar havalê û bik delalê û îşev bineve têre. Yar havalê û bik delalê sabehê û xere xêre. Yar havalê û bik delalê sabehê û xere xêre. Ava ku gava biçim bîkê Deng û dilê te sax bi dayê bi rastî jî pir pir kevn in. Berê li ser bûk û zava digotin wisa davîtin ji ber hev da ê lê nuka kesek va tiştana nabêjin. Bi rastî jî em dixwazin wisa ji dayikê xwe gudar bikin dest û dilê te sax bi gelek gelek xweş bû. Razî be hîn ser çavan. Ne vica gava çûne malê melûm e sibê vica zava dibene ser şûyê li wê derê jî yekî dibêjin. Her deverê cuda cuda hatine gotin hemî tiştan çeşîda gotine ez jî vî dizanim vî dibêjim. Ewî jî bi ca mesela dayika wî be heker xwişka wî be heker meta wî be. Gurey wî zamanê ka kê gotiye hatiye gotin. Me afirandiye çekiriye bes deran hatiye gotin. Bes ez bijê min qelemê da destê xwe nivîsandiye gotiye ne va mela memleketê me gune zaroknê xwe de mane hişê me da me jî bi singa xwe di mejiyê xwe de hewandiye heta vî gavê û ca ji paşê me eşkere kêm bêjî xwedê hez ke. Ew straneke kanîka ava. Ez ya vî bêjim bila hevdu temam bike. Belê. Çimku gerê hevdu neqete ew bi ku zavêtî. Ew jî pir xweş e bi rastî jî. Azava te ji hema mê ji hema mê derketiye. Lawik te ji hema mê ji hema mê derketiye. Pêça xwe pêça waye nav navan temesiye. Dayikê tu bi heyra wan bî ser mêlan ço xêspiye. Xwehkê tu bi qurba wan bî reş riha dor girtiye. Zava te ji hema wa mê ji hema mê derket dere. Lawik te ji hema wa mê ji hema mê derket dere. Pêça xwe pêça we ye nav navan ket sor zer e. Dayikê tu bi heyra we bî ser milan çoxê zer e. Xwehkê tu bi qurba we bî reş riha dane li ber e. Zava teş hema we mê hemamê hatî borî. Lawikê teş hema we mê hemamê hatî borî. Pêça xwe pêça we ye nav navan mircan morî. Dayikê tu bi heyra bî ser milan çoxê sorî. Xwekê tu bi qurba bî reş riha dane dorî. Dest û dilê te sax be bi rastî jî gelek gelek xweş. Deng li dinyê bî înşallah. Razî bî hîn ser saran ser çavan hatine ji wir heta li vir. Gelek spas dikim dayê. Bi rastî jî gava ku tu dengbêjî dibêjî wisa hêz tê merî. Belê. Yanê ji xwe gava ku tu distirê wisa ku ruhekî te yî can heye. Yanê qet ez te wisa di aliyê emir de biçûk nabînim. Tu gelek yanê bi wateyî dengê te bi hêz e bi rastî jî. Tu ji bo me Kurda boy dîrokê mînakek pir mezin bi rastî jî. Belê dayê. Belê. Ev ciwaniya dengê te, ev xweşbûna dengê te, ez bawer im ku tu distirê ji ber wiya ku tu wa xurt e, ne wisa? Heger ku te nesira ez dibêjim yanê wisa gelek nexweşiyê te yê heba, tu bi xêra dengbêjiyê û hemî tiştê dilê xwe tu bi deng û avazê xwe dibêje ji bo te hîn çêtir dibe, ne wisa? Ê ku mesela hetî heke jin dibe heke mêr dibe, heke jin dibe heke mêr dibe ya xwe yî kul e ya xwe yî dil e. Me jî dinyayê de kul û keder dîtin. Mesela ez bime qurbana sozê bavê xwe, bavê min çû bajarê Miksê soz da yekî heyata min zehf dûr û dirêj e, sera hema tiştekî ew kî bêjim hindik bêjim. Berî û qasê ez 12 salî ku da me ser hev nevisiyan ber darê mêrê kal de min bi xwe stran ser xwe çêkir got min ji ketê bavê xwe kir. Min got ez keçik bim bê dil şikestim, 26 an ez dixwestim. Xwedê ji bavê min re qebûl neke ez nedame xurtekî 14 salî ez dame kalekî hevalê xwe 24 saetan ez digirê me diwestim. Min ev stran gava ser xwe çêkir min 23 qita ser xwe çêkir. 23 qita stran min ser xwe çêkir bandê de heye. Belê dayê ez qêmîş te nebûm bi rastî jî yanê civak dengê te yî xweş û ew xurtbûna te hêza te gelek mirov pê zane lê jiyana te yî taybet bi rastî jî min nizanîbû heger ku tu bixwaze em dixwazin hinekî tu behsa jiyana xwe jî bike te çi jiyan kiriye tu çend sal e tu zewicî jiyana te çawa ew bûye hatiye Jiyana min bi çawa ji te re gotiye ez wisa wî şeklê vistanê qezaba çilekanînan ez bajar gundekî hîzanê ku tu dibêjin li wir hatime dinyayê ez ben çawa min got bim qurbana sozê bavê xwe. Ez hildam qezaba çilekanîn anîm ez ketime nav birê zarok danê zarok jî hûr bîn ez jî zarok bîn wek wan zaran bîm. Em bi hev re jiyayin heta çar pênc sal ez mama Miksê ez piştî me mala xwe bar kir wextê zemanê kê qurucî derêxistin filan kirin 83 me bala xwe bar kir em hatine Wanê. Eva nêzîka 45 sal jî jiyana me Wanê berdewam e. Bavê te tu da zilamekî çend salê Bavê min ez dam zilamekî hevalê xwe ji xwe mestir jina siskê ser heft nevisiyan heft zarokê mêrik hebû. Tu çû ser sê heviya. Erê erê keça wî dayê mir bî nevgê wî hebû û kurê wî bi zewicî bî dawetkirî bû ez çûm bûk çûme ber destê bûkekî. Ê çima bavê te da mesela? Ê mesela berê digotin ka sozê mêrê berî. Ez jî min Tu kirin qurbana sozê mêrê berê. Qurbana sozê bavê xwe bavê min çûye mesela miksê min zehf caran gotiye nexwazim heqa eynî tiştê wisa serhev bibêjim. Du heb zalimê miksê tûtin birine bajarê gundê me firoştine. Malekî dane mala bavê min jî nebiye malekî dibiye. Dibê teqîbî avêtiye ser gund gureyê me seh kirî avêtiye ser gund bavê min jî wî çaxê wan zaliman Gotiye ew neke netirsin her kişi cî kirine û dema hatine bibîjin hatine çûne wextê cendirme hatine pirskine gotiye tutuna qaçax hatiye vî gundê. Ewan jî gotiye zalimekî torbe piştê bê me xwara her yekî kîloyê kirge em çikarê vekirin. Çûn got kî ve çû berê wan de te rêyekî yanîş. Di zivirê diçil wî derê ji wan her du zaliman. Yek bişte babê me wellahî em ê destê destebaratiyê dane hevê hev re xeber dane sohbet kirine. Dayika min jî ber hêvî biye, jina mêrik jî ber hêvî biye. Gotiye zarokê me çi bin keçî kurik bin em hevdu guherin bila ev hevaltiya me bite mirofatî exreba bidomîne. Ewa jî gotiye wextê bûye dayika min hamle bûye ew zaroka hemla dayika min de miriye bes birakî min yê de hebûye. Ewa jî jiyana ji mira min jî jiya min jî xetertir e vica. Wextê keçik mezin bûye bûye şeş heft salî gotiye bavê min were bi here mezin ke kurê xwe merke sibê heke mezin bi kiça min heş kurê yekî dike kurê te heş kiçekî dike sozê me naçe sere sozê mêrê berî min jî gotiye sozê nezanê berî sozê xirabê berî sozê nebaşê berî mirov ser heyata zaroka xwe wek leystûkekî tinazê zaroka heft sal e bavê min çûwa û hatiye dahanê şîr wî keçikê mala bavê min de avêt. Danê xwe avêtine danê heft salî ku tavêjin zarok. A heta mezin ne wî zaniya mêrkirin çi ne birayê min zaniya dewetkirin çi heta mezin bîne axirê hevdu merkine bi wî wasîtê de çûn hatina wan çê bûye hevdu nas kirine evê bî bavê zarokê min jî ew jî havalek ji havalê wan bûye. Jina mêrik jî şeş heft zarokê wî zaten hebûye bi ser hemilê nexweş bûye zaroka wî miriye doktor cemo hebûye bajêr. Evê gotiye wellahî evê jinkê xwîn winda kiriye tê heta 40 rojê di jinik bimire. Bavê min jî li wî derê çûye xatiran biçe hecê. Aha êdî li wî derê gotine wela jina mêrik nexweş e, em çar heval in, kiça te heye. Tu bimrî tu kiça xwe bidê hevalê me, bavê min bêjî kiça min wê derve tu lêzin zarok e bavo ku keçekê mezin hebe ez deh keçe qurbana hevalê xwe dikem. Ema zaroke wê derve nav zaran dileyzî gotiye ew zarekî wisa nehs e tê bite jinekî wisa xetilyan de tenî şehev. Bavê bêje ema jina mirî hêjî sax yanê jinik nemirî. Gotiye me ne jinik em sax nadin qebrê danê hey bimire tu tu bidê bavê min jî wey wiha tenazî şoxî gotiye wala mala deh keçe jî qurbana hevalê xwe tiye. Bavê min çûye hecê nezivirî jina mêrik miriye. Diya wî jinkê bavê min ber beytê hevdu dîtine ji yekî gundiyê wan pirs kiriye. Gotiye gava tu hatî kiça me çan bî bêje wala ez gava hatim kiça te miriye me hêlaniye diya hewiya me pirs kiriye ji wê zalamê gundî. Gotiye ez niha ber bê ti dirawim bikem na qede wallah miriye em ehmijê min binê dexlê mirinê ne. Bavê min li wir aciz bi bêje Xwedê eva min sozê xwe da keça xwe wê heft salî da min eva miqedes destê min çû yanê. Bavê min gaveş hecî hat wisa şikestiye wisa made kiriye hema min de ber singê xwe çav tejî hizir dibe zarok derve memleketê me kux dileyze kux heberdene pê hev diqefile. Bêje bes e tu de mezibî nelêze ez jî dibêjim mesela hediye ji min meztir e, Ceylan min meztir e, vaj min meztir e. Çima nêze ez bejbala min heye lê emir hindik e ez bejbal min heye emir hindik e. Yani bejna min ji emrê min pirtir e tê te pêş yani ku emrê min bêjim heft sal be ez 12 salî de me pêş yani bejbala xwe. Aha wisa ba mêrik qezaba çilekarînan hat rûnişt dawe kir got te soz da te gotiye jina mêrik miriye. Aha Xwedê tu to kiça xwe dê mêrkê zaroyê me ne erdê malê me erdê ew jî bêjî kiça min piçûk e filan e bêhvan e di hev de kirin 2000 pound pere nîşanî danî. Zivirî çûn miletê gund gotin ev tişta ha nabe nîşan gêrî virê kirin. Ew jî çû hat dîsa got wallah min sûnd xwariye ji keça xwe ji keça te zê hetkan yekî bim ez ê wiha kem gelek tiştê neba jî tê re hane gotin ha ber ekranê mirov nikare wan bêje. Pere gêrî anî hate a min li wî derê jî ez zarim min qitayê jî wî qasê çêkir min got Ez piçûk bî min nezanî. Mayîş mezo nebxêrê 2000 ponot pere anî nîşaneya min danî. Xezaba çile kone destê zor ez birim dame ser henevisiya berdarê mêrê kal da bi jinanî. Kî sebebiya min kiriye vî dinyayê xêrê nebînî dinya dijî taştê bi xwe ser sifra decal gel firewnî. Heta bayê piskêrê jî derkete we gotiye min got min ew umrê ciwan zarokîniya xwe min boran kesê negot guneh e. Min ser xwe bi tişta han gotiye zora we diçe hema bila biçe xwedê ke biçe ku dilê min rehet be ku zora we biçe dilê min rehet be. Evan îstiran han veca duve dirêj e min 23 qita çêkiriye bandê de heye. Heyat wisa derbas bû heyata gelê wekî me hene ez tenê ne bi hezaran yê wekî me hene. Bi rastî jî yadê yanî ez bejna xwe li ber jiyana te ditewînim tiştê ku te jiyan kiriye. Gula min ew wisa ne me derbas kir çû çi bêjî. Ev tiştana Ji xwe te kiriye dengbêj yanî bi zarokî. Lema min gotiye ez derd bêjim ne deng bêjim. Îro derdê min ne hezar e wek dayikê bîna me hene. Belê min kariyayê xwe ez bêjim bîna ziman hezar bi hene nikarim bêjin jî. Nikarim bêjin jî. Dayê ez gelek gelek spasiyê xwe li te dikim. Tîro bû mêvanê bernama me ji ser çava re hatiye bi rastî jî. Ez hêvî dikim ku ji îro şûnda rojê te xweş derbas bi bi xweşî bi keyfî. Tu ser çavê me, ser serê me re hatiye, tu her hebi, dua ji me re bike. Belê temaşevanên hêja, em vê gavê hatin dawiya bernama xwe. Em ê bernama xwe bi strana Dayika Dengbêj Muqades em ê bi dawî bînin. Heta bernameyeke di. Bimînin xweşiyê de. Belê dayê. Ê bila bi timî ser seran ser çavan hatine li heta niha ez jî te bernameyê Jin TV yê ser re jiyê wê ew ê hemiya pîroz dikem xêr silame ser çava hatine îşallah hemê ser bikevîn jin û jiyan azatî hecî me ser dike me guhdar dike silav û rêz hemê kesê re strana mende mende te xwestiye ez bijim tu jî li vegerinî tibê yan hev re bijim tibe bila bi. Mende mende me wende bhoy mende min mende mende me wende bla wende min mende mende me wende bhoy mende min mende mende me wende bla wende min Çika sibhê qende bhoy mende min Çika sibhê qende bla wende min. Çûka sibê xwendê wa mendê min Çûka sibê xwendê û lewendê min. Zerya gird govende wa mendê min Zerya gird govende wa mendê min Zerya gird govende wa mendê min Zerya kir govende û lewendê min. Mendo mendalî ye vay mendê min Mendo mendalî ye wa mendê min Mendo mendalî ye wa mendê min Mendo mendalî ye û lewendê min. Tibek eynelî ye vay mendê min Tibek eynelî ye wa mendê min Tifek eynelî ye wa mendê min Tifek eynelî ye û lewendê min. Berda peskülî ye vay mendê min Berda peskülî ye lewendê min. Berda peskivî ye wa mendê min Berda peskivî ye û lewendê min. Tehtê reş piçûk e vay mendê min Tehtê reş piçûk e lewendê min. Min tahtê reş biçûk e ha mendê min Tahtê reş biçûk e û lewendê min. Berda belalûk e vay mendê min Berda belalûk e Lewendê min berda belalûk e ha mendê min Berda belalûk e lewendê min. Mendo anî bûk e vay mendê min Mendo anî bûk e Lewendê min mendo anî bûk e ha mendê min Mendo anî bûk e lewendê min. Tehtê reş mezîn e vay mendê min Tehtê reş mezîn e Lewendê min textê reş mezin e ha mendê min Textê reş mezin e lewendê min. Berda te razîn e vay mendê min Berda te razîn e Lewendê min berda te razîn e ha mendê min Benda te razîn e lewendê min Mendo anî jên e vay mendê min Mendo anî û jêr e lewendê min Mendo anî jêr e ha mendê min Mendo anî jêr e lewendê min Mendo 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 ha mendê min Mendo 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 lewendê min. Her bijî.